Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK'ê bi daxuyaniyekê berxwedana li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ya li dijî êrîşan bi taybetê komên çete silav kir. KCK'ê diyar kir ku êrîşên bi vî rengî hewldana têkbirina çareseriya maqûl e û pêvajoya diyalogê ye û bang li gelê Kurd ê her çar aliyên Kurdistanê kir ku xwedî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê derkevin. KCK'ê diyar kir ku çeteyên di bin sîwana hikûmeta demkî a Şamê de ku pêşî êrîşî Elewî û Durziyan kirin niha jî êrîşî Kurdan dikin û got, Êrîşên li ser taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ji bo valakirina van taxan û ji Kurdbûnê ye. KCK'ê da zanîn ku di vê dema ku Kurd li Sûriyê di nava diyalogê de ne êrîşên bi vî rengî Hewldana têkbirina çareseriya maqûl û pêvajoya diyalogê. KCK'ê bal kişand li ser ku çeteyên niha li Helebê êrîşî Kurdan dikin demeke berê ji aliyê Îngilîstanê ve ji lîsteya rêxistinên terorîst hatin bicîkirin û got, Ev çete xwedî heman mejiyê DAIŞ'ê ne û bi HTŞ'ê re Şam bi dest dixin yan bi dest xistin. KCK'ê destnîşan kir ku dewleta Tirk li pişt van êrîşan e û got eger Tirkiye dixwaze li ser bingeha xwişk û biratiyê Kurd û Tirkan sedsaleke nû ava bike divê xwedî li Kurdên li Sûriyê jî derkeve. KCK'ê bang li gelê Kurd yê li çar aliyên Kurdistanê û derveyî welat jî kir ku xwedî li berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê derkeve.